Dem baş xwendekarê hêja îro wana me a yekem ji beşê sêyem bandora bikaranîna erdê li ser hawirdorê. Li vê dekê berê em derbasî wana xwe bibin, wanê me berê li ser çi bûn, li ser taybetiyên xwezayî bûn, li ser jêderên xwezayî bûn. Li vê dekê jî ana ev jî girêdayî xwezayî ye, girêdayî em bêjin erdên çandiniyê ye, girêdayî avê ye. Li vê dekê em bêjin dema ku mirov dest bi xebatekê bike, li vê dekê pêwîst e çi jêr lazim e? Li vê dekê destpêkê em bêjin amadekariyên baş ji bo vî karî bên kirin. Ev xebat bi navê plansazî lê tê kirin. Ev xebatana em bêjin bi navê plansaziyê lê tê kirin. Bi navê plansazî lê tê kirin. Kirin. Ev xebatana bi navê plansaziyan tên kirin. Li vê dekê jî em bêjin dema ku vî navê tê lê kirin em bêjin pêvejoyeke şêwerîne ya em bêjin biryara siberojê ye. Li vê dekê plansaziyên ku em bêjin serkeftî be. Ev plansazî divê çawa be? Divê plansaziyeke serkeftî be. Serkeftî be. Wek me got navê plansaziyê lê tê kirin û dibê plansaziyeke serkeftî be. Dema bêjin plansaziyeke serkeftî bê jî li vê dekê dema têkiliyên em bêjin beramberî a di navbera mirov û xwezayî de li ber çavan bê girtin. Ji ber ku ev xebata han di navbera mirov û xwezayî de ye tê kirin. Ew ji li ber çavan tê girtin. Li vê dekê em bêjin ji ji bo plansaziyê em bêjin bigihêje serkeftinekê û pêwîst e çi ji me re lazim e dekê pêwîstiya wê ev em bêjin pêvejoyên dirêj pir bi plan û em bêjin di plansaziyên pergala jîngehê de be. Derdor û em bêjin rêgezên bikaranîna enerjiyê li ber çavan jî bên girtin. Enerjî jî wek em zanin tiştekî pêwîstiya me pê heye ew jî li ber çavan bên girtin di van xebatan de. Li vê dekê em bêjin berovajî wê jî li vê dekê em bêjin xebatên ku bên kirin ev xebatên ku bên kirin wexta mirov dest pê bikin li vê dekê were pirsgirêkên em bêjin derdorê jî derxin holê çi pirsgirêk hebin divê mirov derxe û wana çalakê ji wan re bibînin. Anha li vê dekê em bêjin herêmên ku plansaziyê wê werin çêkirin pêwîst e taybetiyên li ber çava jî bên girtin. Herêmên. Herêmên ku plansaziyê wê were çêkirin. Taybetiyên wê. Di vê de gelek taybetî li cem me hene. Yek jê em bêjin jêderên xwezayî li cem me hene. Wek em zanin jêderên xwezayî berî anha jî me biribû me ji we re şirove kir jêderên xwezayî gelek jêderên xwezayî li cem me hene girêdayî xwezayî û mirovan ew jî jêderên em bêjin kanza jêderên kanza li cem me heye. Jêderên kanza wek wek me got kanzayên bin erd û sen erd ji li cem me hene li wê dekê kanzayên ê em bêjin Bigurîne jêderên ê em bêjin ava vexwarinê û avdanê jî cemehî ye. Jêderên ava vexwarinê. Vexwarinê û avdanê. Vêdekê. Li cem me ana li vêdekê tiştên din jî hebûn ev taybetiyên lê weke bêjin taybetiyên jeomorfolojiya jê re bêjin awayên rûerdê. Taybetiyên awayên rûerdê. Vê de taybetiyên ê avhewa jî li cem me hene. Taybetiyên avhewayê ji me hingê dike. Anha vê de em bêjin nixumandina şînatî ji cem heye. Dema em bêjin nixumandina şînatî ew nixumandina şînatî ya daristana êgir ser rûyê erdê tê girtin. Ew jî di taybetiyê me hene. Nixumandina şînatî. Em bêjin berhemdariya axê jî ew jî heye di taybetiyên em bêjin ê xwezayî de ne ê her herêmekê em bêjin nixumandina şînatî me got di vê dekê jî bi gorên li vê dekê me got berhemdariya axê. Wek em zanin ax gelekî giring e ew jî girêdayî şînatî ye. Rewşa avdanê ji cemê heye. Avdan. Rewşa avdanê vê yekê ji dema em bêjin mirov tê wexta em bêjin bexçakê xwe ya em bêjin dan xwe av dê li vê dekê ew jî rewşek wê avdanê heye bi rêk û pêk e. Li vê dekê jî wek me got Gelek ji derê me got ê vê de cem hene rewşên jeolojî ji cem hene. Rewşên jeolojî. Ew rewşî yek ji wan e vê dekê pirsgirêkên rûerdê ji cem hene ê derdorê biborînin pirsgirêkên Derdorê. Ew pirsgirêkên derdorê derdikevin wek me got em bêjin erdhej çêdibin, volkan çêdibin, ew jî bandorê li xwezayê dikin ya em bêjin ew pirsgirêkê wên hene. Anha em derbasî beşê xwe dibin li vê dekê. Li vê dercê me bikaranîna erdê û hêmanên ku pêwîst e li ber çavan bên girtin çi ne? Bikaranîna erdê. Karayna erdê. Li vê dikê wek tê naskirin em bêjin li ser rûyê erdê dema em bêjin hejmara a şîneyan her gok pir dibe li vê dikê bandorê li çi dike bandorê li vê dikê em bêjin li wê rûerda han dike ew rûerda han çi astengiyê distîne vê dikê astengiya em bêjin ge ew rûerda han hin bi hin kêm dibe dema ge Mirov ya em bêjin şênî pir dibe, ew erda em bêjin ji bo çandiniyekê bi vê yekê kêm dibe. Li ji ber vê sedemê jî em bêjin mirov neçar e. Wê çawa bike wexta şênî pir dibe nikare vê yekê çê bike. Ji bo ku em bêjin li vê yekê em bêjin mirov bixwaze karekî bike li vê yekê em bêjin di em bêjin bi awayekî baş ya em bêjin bi sûd li ser vê erda han kar bike lê em bêjin hindik e yanî li vê yekê em bêjin Li ser vê em bêjin ser vê bingeha han em bêjin plansaziyên cûr bi cûr jî hatine çêkirin. Li vê dikê çi plansazî hatine çêkirin? Plansaziyê wan ê ku em bêjin di plansaziyê de em bêjin ji bo ku mirov bigihêje em bêjin armancên baş pêwîst e van taybetiyan cûr bi cûr yê ji bo ku li ber çavan bên girtin em ê wana nas bikin. Yek jê em bêjin pêwîsta me bi çi heye? Nexşeyê heye. Nexşe li vê dekê ji bo çi? Ji bo ku em bêjin rewşa erdê ya heyî nas bike. Nexşe heye wek em nas dikin dema em nexşeyê em çê dikin li vê dekê em rewşa erdê nas dikin. Cihê ku derya be, çiya bin, çem lê hebin ev giş bê naskirin. Nexşeyên em bêjin Tîyogografiya li vê dekî cir bêjin nixumandina şîna şînatî jî li kûyekê heye ew jî tê naskirin. Em bêjin Cihwarbûn tê naskirin, şênî, ax, av di hundirê nexşeyê de tê naskirin. Û yên ku em bêjin di rewşa siberojê de werin diyarkirin tên derxistin. Li vê dike cem e ana xalek din em bêjin pêwîst e em bêjin nexşeyên tîyogografiya di xwariya erdê de jî li vê dike em bêjin û nixumadina şînatî jî. û rewşa ziwakirina wê jî wê bên dayîn. Yanî em bêjin erd hemil ne rast in, ne wek hev e. Yanî cînên her li xwar in, di nexşeyê de ew jî tê dîtin ji me re li xumandina şînatî daristan bin, em bêjin çiya bi çi be ew şînkayê ser hev jî ew jî tê diyarkirin di hundirê nexşeyê de. Xala me îstîsyar vê dike, pêwîst e armancên wê werin vedîtin jî, armancê ê vê xwezaya han em bêjin werin dîtin. Li vê dekê jî pêwîst e perwerde li ser em bêjin beşkirina û bi bikaranîna erdê bên dayîn yanî perwerdak ji vê rûerda han re bê danîn yanî em bêjin bê ka çi heye çi tine. Li vê de jî erda ku em bêjin plansaziya wê were çêkirin. Beriya sazûmaniyê li vê dekê sazûmaniyê çêkirina rojê de em bêjin divê destpêkê xebatên pênsazî û bêne plankirin. Yanî em bêjin ew plansazî werin danîn li ser rûyê erdê bên çêkirin. Projeya ku em bêjin çêkirin li vê dekê, projeya ku bê çêkirin divê bandorên wê yên erênî û neyînî jî li ber çavan bên girtin û ya em bêjin li ser gelek herêman bên vedîtin. Yanî wek em zanin hemû herêm erênî wê hene, neyînî wê hene ew jî bên vedîtin. Li vê dekê pêwîst e pêwîstiyên gelên herêman jî li vê dekê bên em bêjin hizirîn. Yanî ew pêwîstiya me bi van herêma heye ew jî li ber çavan bên girtin. Anha li vê dekê em yan beşê xwe yê talîf dekê bandora derdorê ya bikaranîna erdê. Bandora. Bikaranîna. Erdê. Li vê dekê bandora bikaranîna ya bikaranîna erdê. Li vê dekê weke tê zanîn ku em bêjin di xwezayê de li vê dekê di navbera em bêjin pêkhateyên wê de çi heye li vê dekê cem e têkiliyeke xwe bi xwe heye li vê dekê. Yanî xwe bi xwe ew xwezaya han em bêjin çê dibe, kêm dibe, ava dibe ew şînkayê di hundirê xwezayê de. Li vê dekê bi bi zanebûn an an em bêjin yanî ne bi zanebûn jî li vê dekê ji aliyê mirova avaya çêdibe têkilîbûn vî karî çêdike. Yanî ew tiştê bi zanebûn û ne bi zanebûn avaya em bêjin ji aliyê mirova ve vî tiştî çêdike. Dema ku em bêjin sazûmaniyên axa wê tê çêkirin, axa wê tê çêkirin divê em bêjin hevsengiyek a xwezayî li ber çava bê girtin. Ji ber ku ev Xwezaya han axa wê wek em zanin li heme herêmane wek hev e, ev jî plansaziyek li ber çavan bên girtin. An helbeteke di sazûmaniyên ku em bêjin ev hevsengiyê li ber çavan nayên girtin. Dema em bêjin li ber çavan nayên girtin çi çêdike vê dêkê li me em bêjin ziyaneke mezin derdikeve holê yanî em bêjin xerabkirinekê li cem me çêdike vê dêkê herêmên ku em bêjin pêwîst e jê Dervê qata çandiniyê em bêjin bimînin, ji dervê qata çandiniyê bimînin yanî wexta mirov neyê vê qata han neçîne li vê dekê em bêjin ji bo çandiniyê tên bikaranîn em bêjin mêhtin çêdibe li vê dekê di hundirê vê çandiniyê ne. Digihêjin asta a herî bi ziyan yanî ziyan digihê ev cihê ku bi ne di qatê çandiniyê de bin. Li rexdê jî em bêjin cihê ku ji bo çandiniyê dizayîn e yanî cihên hene ji bo çandiniyê mirov bi kar tîne ew jî ku em bêjin weke qata pêşesaziyên tên bikaranîn ew qatên ku pêşesaziyê lê hebin tên bikaranîn. Anha vê dekê dibêjin sedemên Dibin sedemên qirêjiyên mezin. Çima dibin sedemên qirêjiyên mezin? Wek me got ew cihê çandinî girê dibe jî pêşesazî jî lê hene lê li vê dekê astengiyekî jî çêdike dibin sedemên qirêjbûnê ji ber wan pêşesaziyan. Dema ku em bêjin sazûmanên di cûr Çerçoveyên wê em bêjin rêgezên xwezayî de em bêjin were bikaranîn, pêkanîn, bigurînin. Wê jî ev erda bi qaseya a herî pir de em bêjin berhemî wê bi were destxistin li vê dekê û ziyanên ku em bêjin derdikevin jî ji asta herî kêm dibe. Sazûmanî em bêjin ne tenê jî em bêjin çêkirin û ku li ser rûyê erdê hatine avakirin pêk tê lê em bêjin di hêman demê de jî û di xwezayê em bêjin di xizmetan a binsaziyê de jî em bêjin parçeyên giring ên bikaranîna erdê pêk tînin. Anha vê dekê wana me bi dawî dibe em ê pirsê xwe çareser bikin. Li vê dekê pirsa me yekem dibêje dema ku plansaziyên em bêjin herêmekê pêşesaziya were çêkirin li vê dekê taybetiyên ku divê li ber çava bên girtin rêz bike. Li vê dekê taybetiyê wê çi ne? Jêderên xwezayî ne, jêderên kanzayî ne, em bêjin jêderên ava vexwarin û avdanê ye, taybetiyên jeomorfolojiyayê awayên rûerdê, Taybetiyên avhewa, lixumandina şînatî, berhemdariya axê, rewşa avdanê, rewşa jeolojî li cem e. Ana pirsa me yî duyem dibêje dema ku pêşesaziyeke li ser erdekê bê plan were çêkirin wê pirsgirêkên ê ku derkevin holê çi ne? Yanî em bêjin dema em bêjin ew pirsgirêkek derkevin em bêjin ji aliyê qirêjiyekê be ya em bêjin dema Nexşeyek jêr neyê danîn bê rêk û pêk ya em bêjin bê plan be li vê dekê ew astengî di wê erda han de çêdibe. Li vê dekê wana me bi dawî dibe û bimînin di kêf û xweşiyê de.